Roj baş, dem baş, hevî derûn tev başin, îro weşanekî taybet çê dikim, lêbelê ev ne weşana me a daîmî ye vê êvarê ji bîr nekin saet di bîstan de li gorî saeta Ewropayê, saet 21 de li gorî saeta Amedê. Em dîsa bi agahî nûçeyên nû em ê bi hev rabin. Nûçeyên di derheqê siyasetê de, çand û kültürê de wê mîvanê me hebe vê êvarê em ê pê re guftûgû pêk bînin. Lêbelê ev weşana me weşanek taybet e. Min di reklamekî de dît ku navê Kurd, Kurdistan, jina Kurd yani dayika Kurd hatiye bikaranîn. Mixwest ez vê mijarê bi we re parve bikim. Tiştekî xweş e. Yani kompanyayekî meşhûr ya navnetewî bi navê Nike reklamekî bi qasî 30 saniye çêkiriye. Di wê 30 saniyede hin stran dibin wê reklamê de belavkirine wekî müzîka fon. Di nava wê müzîkê de ev gotin derbas dibin. Nike weke şirketek gelekî girîng bi navûdeng çima pêwîstî dîtiye ku stranekî di derheqê Kurd, Kurdistan, jina Kurd de bixe weke fona müzîkê ya reklama xwe ya 30 saniye. Çima pêwîstî dîtiye tiştekî wisa bike. Gelo Nike tê çimanê, Nike navê xwe ji Kurderê digire û ev sazî çewa ava biye, eleqa vê saziyê bi Kurdan çi ye? Yani marqaya Nike. Gelekî balkêşe ka em binêrin min hin tişt ji were amedekirine ez dîmenekî bînim ser ekranê. Mesela ev wênê ku min amade kir ji bo we ji bo ku heval bibînin. Belkî nava temaşevanê me de kesê ku nikarin dengê me bibîsin hene yani goy wan nabîse qeneve li ser ekranê bi vî şeklî jî dikarin bibînin. Niha yek ev mijar yani min di reklamekî de dît Musa xwest ez bi we re parve bikim tişte me gotibû her tiştê ku derheqê Kurda de çê bibe qirşekî jî li Kurdistanê bilive yan jî di dünyayê de di derheqê Kurdan de tiştek were gotin vê derê em bi we re parve bikin. We got erê niha ez dirêj nakim ez ê qasî 4-5 deqe weşanekî çêkim û ez ê xatir ji we bixwazim ji ber ku divê ez xwe amade bikim ji bo bültena êvarê saet 21 li gorî saeta Amedê. Niha şîrketa navdar Nike reklama xwe ya nû a pêlavê xwe belav kir. Di reklamê de peyvên Kurd, Kurdistan û dayika Kurd derbas dibe. Kompanyaya navdar erê peyamê we tên tişnave. Kompanyaya navdar yani ev şîrketa Nike li ser hesabê xwe tora civakî reklam belav kir. Di reklamê de tê gotin Nike er hemû taybetî ji bo sportkarên şampiyon hatiye dîzayn kirin. Ji bo ceribandina Nike er li linkê bidin. Yani jî bitikînin. Li reparê de di wê reklamê de sportkarên navdar hene. Ev sportkarên ku qismekî bedena wan kêm in yani kêm endam yan jî kesên sportwanên gelekî meşhûr ê Fransî jî hene. Wana dide lîstan di reklamê de. Xwazî sportwanekî Kurd jî hebiyetê de bilîsta. Xweş dibû. Di reklamê de stranên hunermendên wekî kandukta û bijî bikaranîne. Ev gotin hene tê de di wan stranan de. I'd like to wear my gold like a Kurdish mom. Yani kefa min tê ez zêrên xwe wekî dayîkekî Kurd li xwe bikim. Baş e? Di nava stranê de çi eleqa zêrê dayîkekî Kurd, çi eleqa xemla dayîkekî Kurd bi marqaya Nike heye. Anîne cem hev. Yani kêfam gelkî tê ez zêrên xwe wekî dayîkekî Kurd li xwe bikim yan jî xwe wekî dayîkekî Kurd bixemlînim. Paşê jî peyva Kurdistan jî tê bihîstin di nava wê stranê de Kurd, Kurdistan. Ez nikarim wê stranê bi we re parve bikim yani belav bikim ji ber ku dikeve yani heqê me tune. Lêbelê hûn dikarin biçin ser YouTubeê, ser hesabê X'ê ez niha dîmen parve dikim bi we re. Reklam belav kiriye. Ka ez dîmen bînim bidim nîşanê we bidim bê ku deng bidim ji ber ku mafê min ê deng tune ye. We got erê.
Naha ez hema hazır dikim, min hazır kiriye jî ji xwe. Hûn amade ne? Ez dengî wî venakim. Baş e? Hûn dengî wî bi xwe guderî bikin çîkî min dengî wî venekir. Niha ez ji we re bêjim van Nike çi ye, çi mesele ye? Ez nabiçim wêneyekî bînim dayînim ser, ev Nike hûn zanin ji ku derê yani Nike gotina xwe ji ku digire? Tamam. Nike bi xwe yêzdanek e, yêzdanek Yunan e. Yêzdanek Yunan e, deqekî. Ez fotoğrafî wî pêşî bînim. Tamam. Me bi xwe jî ev kevir dîtiye. Ez çûme ber wê kevirê, min destî xwe ji lê daye. Ev kevir min li Efesê dîtiye. Efes li herêma Ege. Mesela ew îşaretê ku hûn dibînin aliya rastê, Nike ew îşaretê xwe ji wê derê girtiye û bikartîne. Taybetmendiya vê sembolê çi ye? Yani Nike sembola lezê ye. Kabiliyeta firînê. Kabiliyeta meşa zû, bazdana zû. Yani ev hemî di Nike de heye. Nike bi xwe keça palas e, yani li gorî mitolojiya Grek ya Yunan, mesela kabiliyeta bazdanê ya firînê ya meşa zû, wana hemî di Nike de mevcûdin. Bi xwe yezdan be jî mîna mirovan xuya dike. Keça palas û Styx e. Xoşkên kî ne? Xoşkên Zeus, yani şefk, Kratos, ew jî berxwedan e. Wana hemî sembolan. Mesela xuşka berxwedan e. Berxwedan, xuşka şefqê ye û xuşka zextê ye, tund. Yani şiddet. Ev xuşk û birayê wî ne. Û Nike bi tevî zarokê xwe jî jinên Zeus, yezdan, yezdanê sereke. Li gorî efsaneya Yunan ew piştî Gaia, Nyx û Erebus kesa çaremîn e ku tê gerdûnê. Binêrin di nava hemî yezdanan da kesa çaremîn e tê ser rûyê erdê li gorî mitolojiya Yunan. Baweriya me jî wisa ye. Niha binêrin temaşevanên hêja yani şirketekî bi nav û deng weke Nike niha gotina Kurd, Kurdistan, jina Kurd di nava reklama xwe de bicihî kiriye. Ji bo min ev ne vala ye. Binêrin Nike me got sembola meşa zû, bazdan û firînê ye. Yani kabiliyeta herî bilez. Nike sembola wî ye. Ev kabiliyet hemû li ku derê têne dîtin li cem keç û xortê Kurda. Li gorî kompanyaya Nike. Ew wisa sembolîze dikin. İtibara keç û xortê Kurdan di van 10 salê da wî de di qada navnetî wî de gelek bilind bû. Bi taybetî hem bi aliyê xwe şervanî û hem jî bi maqûliya xwe li rojhilata navê. Hem bi daxwazên xwe yên aştiyê û ew tevgerê wan, hereketê wan û gelekî di dünyayê de îtibara wan bilind bûye tê hez kirin. Yani hem şer dikin û hem jî aştî xwazin.
و هم جی دنوا حرکتێکی gelekî mezin dane. Yani ez bixwe wisa sembolize dikim Nike vala nexisiye van sembolan. İja vana hemî cem keç û xortê Kurda tê dîtin. Yani reklamê de çi dibe eger hûn pêlavê min bixin nîgê xwe hûnê jî weke bibin weke xortên weke keçên Kurdan. Başka watiya wî tune yani. Ez wisa sembolize dikim. Beriya niha di Netflixê de dokümanterekî hatibû weşandin di derheqê Nandertela da li wê derê jî gotina Kurdistan hatibû bikaranîn. Ev yek li Tirkiye yani vê yekê Tirkiye dengekî mezin vedabû. Tirk li hember derketibûn, Netflix protesto kiribûn, kesên ku dokümanter çî kiribûn protesto kiribûn, çawa çêdibe hûn navê Kurdistanê dixin nava dokümantera xwe. Yani li vê adîtiyê binêrin. Yani navê Kurdistanê dixwazin ji nexşeya cîhanê rakin. Halbuki hêdî welatên din ên dagirker tiştekî wisa tune ye. Mesela Serokkomarê Îranê hat hilbijartin doh ew dibêje bijî Kurdistan û Kurdî de axife. Yani ev tenê li cem Tirkan heye. Hakikaten mantıqekî li Tirkiye cih biye li hember gotinên Kurd Kurdistan tiştekî pir ecêb e. İja bi xêra van markeyên mezin ên cîhanî Nike ew dokümantera di Netflixê de yan jî rêzefîlmekî din di Netflixê de hatibû weşandin ew jî mesela têde sê însan têne hilbijartin ji bo ku biçin gerdûnê dünyayê xilas bikin. Yani ji bo parastina vê cîhanê sê kes hatibûn hilbijartin. Yek ji wan jineke Kurd e mesela. Li gorî wê rêzefîlmê ev jî mesela li Tirkiye dengek mezin vedabû. Li dij derketibûn, protesto kiribûn. İja niha kayan binêrin reklama Nike wê li Tirkiye dengek şewa vede. Baş e? Êvarê li benda me bin, ez dirêj nakim bar dikim tiştê ku min xwest ji we re bêjim ev bûn. Ka çi dibêjin ez hinek jî silav bidim we halê we bipirsim û ji bo êvarê em xwe hazir kin. Hevalê min hîva ye, mîvanê min ê êvarê. Hîva pisporê rojhilata navî ne. Ew ê bersiv bide pirsên me. Ew ê erê ne hûn jî pê hesiyan tiştekî wisa heye. Yani Nike sponsorê me ye, sponsorê Dem TV ye. 3 ton û nîv pere dide me. Ji ber vê yekê em reklama Nike dikin. Baş e? Yo ka em ji xwe re beleş reklama xelkê dikin. Xwaziyê me jî di nava cîhana Kurdan de marka hebiyana wisa ji bo me bibana sponsor pir xweş dibû. Em ret nakin. Ka êvarê ez behsa vê mijarê nakim. Midî em li wê derê diqedînin. Daha dê ji we re silav, serkeftin, mala wê ava hûn her hebin. Saet ji bîr nekin di heştan de li gorî saeta Ewropayê li gorî saeta Amedê di 21 de em li vê derê ne. Dem baş silav.